Rişteya jiyana pêşî di nav pêça axê de ye. Keşteya jiyana pêşî di nav pêça axê de ye. Rewrejan goriyên demê li jîngehê vedinêre. Gulê sor û bejin belem perok li ronî dikirim. Gulê sor û bejin belem perok li ronî dikirim. Perok li ronî dikirim. Beriya ku tu barkî ji vî warî, ji vê xakê, ji vê xwezaya rengareng bîne bîra xwe gelek soz û peyman me bi hev re dabûn. Ta di hembêzkirina me yî dawî de ez bi germahiya viyana te bihest dibûm. Ew dengê dilê te mîna sirûda çûn û nehatinê min dibir jiyaneke dîtir, xweştir, bi rûmettir. Li dargehê şar û gundan, li zindana û darbendan, ji rê da hespê derweşa, careke din dest pê dike. Ji rê da hespê derweşa, careke din dest pê dike. Ji wan qîrên te, henekên te, ew kenê li ser lêvên te yî birîndar min viyan digirt. Rast e bê xatir tu çû, bê silav, lê hê jî di dilê min de, di damarê xwîna min de navê te jiyan dike. Hê jî li ber sirûda qîrên te em dîlana azadiyê digerînin. Hê jî em bi dengê dilê te aştiyê dixwînin û rengên çavên te hê jî û hê jî û hê jî li bîra min e. Em van geran şiyar dikin, qeyd û bendan diqetînin. Me soz daye vê ommetê, ronî dikin heqîqetê. Me soz daye vê ommetê, ronî dikin heqîqetê. Me soz daye vê ommetê, ronî dikin heqîqetê. Careke din gelên qehremanên pîroz, temaşevanên hêja û guhdarvanên hêja bi bernameyekî nuh, bi hunermendekî, bi rewşenbîrekî nuh bernama Xemla Hunerê silav û rêzê me ji we re ê gul me guhdar dike û temaşe dike û beriya her tiştî ji bo pakrewanên azadiyê em bejna xwe li beramberî wa jî ditewînin. Û silavên germ ji malbatên ji dayikê şehîda re, ji xwişk û birayên şehîda re, ji hevjînê şehîda re, ji bavê şehîda re. Em bejna xwe li beramberî wa jî ditewînin. Bêgoman em di rewşekê bi rastî jî Êdî wek ku hûn dizanin jî dijmin dixwaze. Çanda me, îrada me, hebûna me, azadiya me qir bike. Li bi xwîna va şehîdên pîroz, bi saya va şehîda civak bi ser dikeve, gelê şoreşger bi ser dikeve, îrada dijmin jî dişkînin û bi saya şehîda hîn berhemên hunerî bi çandî bêtir rola xwe di nav civakê de em dibêjin dibîne û bi ser dikeve. Ji xwe di bernama Xemla Hunerê de têkiliyê menî ê tewasilê ê ku telîfonî me bike heft sisê sisê 103 heft sisê sê dubare 103 em hêvîdar in ê ku têkiliyê bi me re bike. Ji xwe mêvanê me jî Tê nasîn bê bê guman yanî helbesta xwe jî got yek ji wa rewşenbîrê navdar got asta Rojava di stûna çanda şoreşê di gelê em bibêjin herema Rojava yan jî her çar perçê Kurdistanê tê nasîn em jêr dibêjin mamoste Ehmedê Çetelê tu bi xêr û silamet hatî. Saxbê spas. Gelekî bi xêr. Ji xwe Ehmed bê guman me bi hevdûr jî jiyan kiriye, endamek ji stûna endamê Koma Botan e. Hem nivîskar e, hem rewşenbîr e û hem jî di kar xebatê menî rêxistinî de rola xwe di nav civakê xwe di nav civakê de jî lîstiye. Li vê derê ji xwe bernama Xemla Hunerê wek hûn dizanîn hûn dişopînin jî Ehmed. Bêtirî xwe nîqaşa me li ser rewşenbîriyê yî, li ser hunerê yî, li ser çandê yî, li ser civakê yî, li ser erf û adat in. Lê ema em berî em dest bi nîqaşê xwe bikin, em dixwazin jî wek guhdarvanên hêja jî û ê ku me temaşe dike, Ehmed kî yî, ji ku derê hatî, rola wî, sekna wî, nivîsa wî, hebikî xwe bide nasîn ji bo milet wê gelekî baş be. Carek din zor spas ji bo vexwendina we ji me re. Gelekî bi xêr e. Di destpêkê de em bi hurmet û bi rêz bejna xwe li ber şehîdên azadiyê bi taybet şehîdên me nîvê dawiyê ku di qeyrana Hesekê de di taxa Xiwêran de zindana ku ew kesên Tendirew ku îro metirsî ne li ser cîhanê bi tevahî. Ew xortên bedew bi rastî ku yek ji yekî xweşiktir. Rast. Em bejna xwe li ber wan ditewînin û em silavek taybet bi rastî ji dayikê şehîdan re, hevjînê şehîdan re, zarokê şehîdan re, xwişk û birayê şehîdan re. Ez Ehmedê Çetelê me. Belê. Ez ji gundê Çetelê yê girêdayî herêma Amûdê. Ez ji dayik bûme di sala 1979 de. Deh saliya xwe de em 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 ji gund yanî wek mal em em Hûn hatin bajar? Em çûn bajar li Qamişlo. Xwe bê goman jî ji Qamişlo. Em çûn Qamişlo. Em li Qamişlo mezin bûne. Xwendina me mezinbûna me hemî li Qamişlo bû. Belê. Ji ber hezkirina min bi rastî a a hunerê û karê nivîsê wek strannivîsekî ez tevlî Koma Botan bû sala 1996 a de. Belê. Di beşê govendê de min cihê xwe dikir qederê teqrîben 10 sal 12 sal ji xwe hûn jî zanin eweldanîş. Û di nav komê de bi rastî derfet û îmkanê ku me dîtin û giyan me em yanî ew Ew kesayeta ku wek kesayetek rewşenbîr û kesayetek hunermend bi rastî ji koma xwe me girt, ji rêxistina xwe yê tevgera çand û huner me girt. Meselê hişmendiyê di yan jî di afirandina Rast yanî em bi raz em wek zarokê vê tevgerê bi rastî em di nav vê tevgerê de mezin bûne heger tiştekî me hebe a vê tevgerê ye em di nav vê tevgerê de mezin bûne. Û heta em xebata xwe nî hunerî xebata xwe nî çandî em berdewam dikin. Helbesta dinivîsînin, strana dinivîsînin û ji xwe gelek karê rêxistinî jî di nav tevgerê de me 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 meşand. Belê. Bi sala ez karim û di nava vê şoreşê ne me got yanî me bi hevdor jiyan kiriye Ehmed Qurban. Lê em ez dixwazim pirsekê yanî wek di aliyê em bibêjin helbestê de te dîwan çap kirine yan jî Na bi rastî hetana min tiştek çap nekiriye. Li gor ku derfet hebûn jî yanî ez ez wek du sala rêvebirê weşanxaneya Şilêr mabûm. Yani ez rêvebiriya wê yek ji damezrenêrê wê jî û ez di rêvebiriya wê dimîçe xwe digirt. Ê hinek sedem hebûn yanî ku ez ez bi karê dîwanê ranebim. Çima destpêka me ku me ava kiribû bi rastî ew imkan û derfetên zêde tune bûn. Belê. Û teleb li cem me pir hebû. Helbestvan dihatin, rewşenbîr dihatin, ê dixwestin pirtûkê xwe çap bikin, ê dixwestin dîwanê xwe çap bikin. Ê nizanim wek tiştekî li cem min min digot ez yanî min nexweş dît ez a xwe çap bikim û ez ê xêrî xwe em bihêlin. Yanî derfet da xêrî xwe yanî bera heta ji me dihat me derfet dida xêrî xwe. Em ê çap bikin. Derfet û imkan em ê em ê çap bikin demê pêş. Hêviya serkeftinê bi rastî jî wek ku dibêje civak jî wek civak jî wek em hûn gelê berxwerdê berxwedêr di hundirê Rojavayê Kurdistanê de yanî erkê we yê hûn nivisê meselen Dîwanê we derkevin, rewşenbîriya xwe hîn hewldanê xwe bikin di aliyê afirandinê, di aliyê xwe de derketin. Yanî erkê rewşenbîriyê hunermenda giran bi rastî. Rast ê me bêtir mamosta qisûrê efû bik. Belê. Bêstir me dixwest ez dengê xwe bi riya qeydkirina strana em bigihînin. Yani qeyd helbestê min qeydkirî hene. Hene belê. Helbestê halê xwe hene û û ê gobûne stran ji xwe koma botan yek ji wan te belê. Te stranê me gotine. Strana Rojava ji xwe gelî temaşevan strana Rojava Rojava a helbest van Ehmedê Çetelê. Mamoste Nisrîn Botan stranê me gotine, Yasîn Botan gotine, koma botan bi giştî gotine. Wekî din stranê evînî hunermendê me wekî din jî Gelek hunermenda belê. Erê gelek hunermenda me stranê evînî ji bo wan me me nivîsandine hatine gotin. Ez ez dibînim ez karim bêtir bi vî rengî ez dengê xwe bigihînim. Çima yanî em dibînin dîwanekê ez Tu dîwanekê xwendina ji dîwana re bi rastî kêm e. Rast. Yani tu di yekî de davê ser rafkê û û û belkî devê wê jî veneke. Min bala xwe dayê bi deng tu kari bêtir bigihîne. Bi qeydkirinê tescîlê tu kari bêtir dengê xwe bigihîne. Tiştê hestê xwe li cem xwe tu kari bi milet par veke bêhtir nivîsandina dîwanê. Dîwan jî wek erşîfeke li cem mero mero binivîsîne baş e. Ka mijara nîqaşê bihêlin, bernama xemla hunerê em li hatin milet jî li temaşe li helbestê we we hazir kirî li ser vê bûyerê li ser em bibêjin şoreşgerî ser şehîda li ser rêbertî rêber apo em te çi hazir kirî Ehmed? Em yekê li ser Serok Apo bêjin. Tamam silav û rêz hurmet. Em di meha Şibatê de ne. Belê ji xwe ew kompla e em wê jî neelet dikin û şermezar dikin ew kompla ser serokatî şê bi rastî cê cê êşê mere pê de belê. Ew ro tê nêzîk dibe em di wê em di meha Sibatê de ne. Ez dixwazim helbestekê ji bo Rêber Abo bêjim. Ez tiştekî din jî dixwazim me me wek projakê wek destanekê me me qeyd kiriye ana ji bo Rêber Apo. Dema ana em na ana wê derkeve. Pê şeş roja wê wê derkeve. Em spasiya we dikin serkeftinê bi rastî çîrokê wek destanekê me çêkiriye. Wê bê weşandin yanî li ser televîzyona û li ser çavê gel çavê civakê li hunermenda wê na îro nabêjin em îro yek din bêjin. Em serkeftinê ji bo karê kerem bike. Em helbestekê ji bo Rêber Apo bêjin. Kerem kin. Ferîd tê alîkar bi bi Ehmed re. Tamam. Dibe îro roj reşkên Efrîqya nema sicûdê ji Paul Robson re dikin. Dibe ku peykerên wî bişkînin, bihelwişînin û bavêjin çemê Kong mîna Sovyetan û mixabin. Dema ku peykerên Lenîn bê şerm avêtin çemê Rûsan, îro roj destên Elyaza û Homîros jî bi destên Yûnanan jêbir dibe li wir li dera han. Mao Tse-tung ji çîrokên lehengiyê Mao Tse-tung ji çîrokên lehengiyê bi gemara kapîtalîzmê bin ax dibe. Tê bîra min. Dema ku dapîra min çîrokên Benî Hîlal û Kuleyb ji me re şîrove dikirin û di bin ji me re şîrove dikirin û di hin pirtûkên dîrokê de lêkolîn li ser Suqrat, Aristo, Eflaton û meznahiya Eqlîdos û Spartakos û gelek pelên dîrokê yên li ber ba çûn. Yên ku şewitîn û yên ku riziyan û yên di bin perdên tarî de winda bûn ta ku tîrêja roja nû çirisî, ta ku tîrêjên roja nû çirisîn û av da vê xaka tî. Ji dergehên Sumer û Babil axînek da. û li Rojhilata Navîn deng veda bi rengekî cuda, bi ramanekî cuda, di nav bera her du çeman de şitlek rîhana geş, hilmeke xweş. Bêhna awazên azadiyê tê. Bêhna awazên azadiyê tê, dengê dîlana lehengiyê tê, şoreşa perîşana ye, xweza jê re dilîlîne, tev dipirsin çi mizgîn e, çi mizgîn e, roj bersivê dide, çirûskên şewqa nû ronî dide, ji Îmralî her xak û der ronî dide. Her xak û der. Wey te re be Ehmed destê te û hestê te û zimanê te nî xweş û şêrîn sax be. Yanî bi rastî bal dikişîne te mijar heme meselê Efrîqya û Sofyet û Yunan û di aliyê civaka dîrokê de di aliyê Somerya te heme bi hev girêdayî û te anî mijara serokatî heta ew roj Roj serokatî dor de ez bawerim ne yanî roja ronahî serokat gelekî yanî hestekî bi rastî jî gelekî xweş û gelek tiştên feylesûf û ê ê navdar di cîhanê ji te anî ser ziman. Yanî Ancax Rêber Apo bi kesên wilo re mero mero kare Belê. di dîrokê de wî bi rêz bike. Û di aliyê pêxembera de jî ez karim. Ev rast e. Mesela car caran em Ji bo tu qîmetê yekî, meznaya yekî Belê. derxê tu ji xelkê re bidê nasîn. Meselen kêmasiyê me ji vî alî dipirin. Bi taybet hunermend û rewşenbîr. Belê. Hunermend û rewşenbîr pêşengê miletê xwe ne, pêşengê gelê xwe ne. Rast. Ana di navê di nav va çîrokê ku me nivîsand meselen helbestekê mero dinivîsîne mero bûyera bûyerê ku di cîhanê diqewimîne mero çawa şîrove bike çawa çawa dîrokê hazir bike di helbestê de çawa wî sûretî bi temamî hazir bike û mero bide. Meselen wexta şoreşa Sovyetê şikest gel derket xwepêşandana milet derketin pêşan xwepêşandana çi kirin çi peykerê siyasî ya hebûn giş kenandin. Giş kenandin. Heme şkenandin. Ji bilî ê hunermend û rewşenbîra milet bi hurmet nêzîkî wan a bû. Nêzîkî wa dibe. Nehiştin ku kes kevirekî wilo biçûçik bavêje wan. Çima? Di riya wa rewşenbîr û hunermenda re gelê dinyayê ew nas kirin. Belê. Yanî rewşenbîrê wê di wê demê de bi rola xwe lîstin di şoreşa xwe de. Em bêjin şoreşa Rûsya, gelo em bêjin şoreşa Ferensa. Em heta ana em bi ramanê rewşenbîrê wan a mesela em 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 ji xwe re dikin mînak. Em dibê mesela Lîv Tolstoy wilo gotî û Shakespeare wilo gotî û nizanim kê wilo gotî û nizanim kê wilo em wa ji xwe re dikin mînak. Mînak e. Çima di şoreşa xwe de bi rolekê lîstin bi rastî. Belê. Di riya di ramannivîsê de, di riya helbestê re, di riya Muzîkê de. muzîkê re, Belê. di riya Di aliyê çandê de yanî di xebat di xebatê çandê bi rastî jî rola xwe Hunermendê me jî em yanî em gerek em em pişek wijdanê xwe jî bi hunermendê me jî bi taybet hunermendê me nî ku di nava şoreşê di cihê xwe girtin hunermendê me jî bi rola gelekî mezin lîstin. Rast e em bêjin îmkaniyatê me ne ew asta ku em îro ro em bê wila asta cîhanî lê hewldan hene. Hewldan hene dengê me bigê dengê me bigê xelkê. Çawa ku îro ew li ser me Ji ber şanoya çêdikin û filmê sînema çêdikin. Ez gorî vê imkaniyatê heyî dengiyayî cîhanê ji her kes nîqaşa şoreşa Rojava dike. Rast. Ehmed li vê derê yanî tiştek bala min kişand di nav axaftinê te de gelo te te anî ser ziman meselê di mînaka rewşenbîra yan jî hunermenda. Ê em ez bawer im gelek saziyên me di aliyê rewşenbîriyê de Yekîtiya Rewşenbîra heye, Îttîhad El Museqefînê Kurd li Sûriya heye nizanim û gelek xebatên me nî ê di aliyê rewşenbîriyê de. Gelo di nerîna te de yanî fikirê te rewşenbîr di hundirê vê şoreşê mînak deh deh 12 salê vê şoreşê berdewam bi tekoşîn û heta roja îro jî wan dizanin yanî a dona pêr jî li Koçerata li Qereçox balafirê Tirka jî êrîş kirin yanî rewşenbîr di şoreşê di jiyan dikin yan na bersivdayîn hatî dan heqê şoreşê hatî dan yan jî na. Êgo êgo jiyan neke em nikarin jê bê rewşenbîr û hunermend e. Em nikarin yanî ma rewşenbîr û hunermend bi hestê xwe jiyan dike. Yanî ber ku gelek mînakê di hundirê şoreşa Rojava de gelek efsana û destane û bûyer hene yanî em dibêjin me heqê wê dayê dê di vir de ya na? Sedî sed na. Na. Sebebê xwe çi ye? Mînak. Mesela carna jê tu bi hunermendekî re dikevî nîqaşê de ya tu bi helbestvanekî rewşenbîr re dikevî nîqaşê de ew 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 xasiyeta ku di mejiyê wî de mezin bûyî, ew dibe ez kesayetek serbixwe me. Ew ew serbixwe. Serbixwe çawa ji kî ji alî? Yani nizanim ew jî heta ana bi rastî me bersivek ji bo vê. Serbixwe kî çawa? Mesela ev a ev ji ku tê mesela şoreşa burjuwazî di di sedsala 18 de wexta li Fransa dest pê kir. Yekem qanûn derxistin çi derxistin? Got rewşenbîr û hunermend gerek serbixwe bin. Eleqa wan ne bi civakê ketiye, ne bi siyasetê ketiye, ne bi şer ketiye. Îşê wan va tiştan nekirin. Çawa ew hêdî hêdî hunermend û rewşenbîr dûr kirin, ji civakê dûr kirin. Çima? Tu bi stranekê karî dinyayê xerab bikî. Tu karî bi milyona însan li dor xwe li dor xwe kom bikî. Hunermend, ez vê gotinê tim, hunermend wek pêxemberan e. Wek pêxembera pîroz in. Karin bi milyona însan li der xwe kom bikin. Dora xwe kom bikin û civakê jî xwedî û şoreşa xwe jî xwedî bikin. Bandor di riya di riya wî tiştê ku pêşkêş dike. Belê. Siyasiyek belkî derkev biştaxil belkî di doy lê guhdar nakin. Yek li vir derkev o ez ev derewçînê ha çi me re dibêje û ev yan za ev rastî ne vana. Bes hunermend kare dinyayê xera bike bi dengê xwe, bi stranê xwe, bi hestê xwe. Bi nivîsa xwe. Pêşengiya civakê dikim. Ma miletê ku miletê miletê ku tê naskirin bi rewşenbîr û û ronakbîr û hunermendê xwe tê naskirin. Belê rast. Ev rastiyeke vê ye. Û ew hunermend ew roj miletê xwe bi cîhanê didin naskirin. Ji her du terefa jî kêmanî hene. Ji alî milet jî heye, ji alî rêxistina jî heye û ji alî rewşenbîr û hunermenda bi xwe jî heye. Mesela tiştekî ez karim mînakekê bêjim. Belê. 50 hizbê me hene. 50 hizbê me hene, partiyê me nî siyasî. Eslen ku rewşenbîr û hunermend bi rastî hebana hizbek ji cem me tune bû. Wê tune ba. Çima? Ji ber helwest tune, helwestek xurt ji rewşenbîra û hunermenda tune. Ku heba bala xwe bidê. Di Ferensa de, di Ferensa de heqîba wezarî a herî zehmet ku datînin, a ku zehmetiyê pir dibînin, Wezareta Seqafê ye. Ji ber nikarin henekî xwe bi miletekî wek miletê Ferensa ku salê 5000 pirtûk dixwîne. Miletê Ferensî nikarin her wezîrekî seqafê bînin, yekî bînin bêt wezîrê seqafê. Nikarin. Ji ber ku milet zane ye. Belê. Milet zane ye, milet têra xwe heye. Em em ji her du terefa jî em kêm in. Yanî ew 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 hîn têra wê nayê. Em dibêjin şoreşek xwîn tê rijandin. Gerek em bêhtir rola xwe bîzin. Rewşenbîr gerek xwedî mewqif be. Ne bi siya, ne bi par, ne bi xwedî, ne bi endamê hizbekê, bi siyasî. Belê. Divê tu xwedî mewqif be ma. Gerek tu ji civakê jî qut nebe. Çi nabe tu qut ma got tu civakê qut bû. Di wir de jî dibe wijdanê civakê jî. Ê rewşenbîr û hunermend dibin wijdanê civakê gerek li civaka xwe jî qut dibe. Şehîd dikevin. Belê. Şehîd dikevin. Em em wek me destpêka gotina her xortek ji ê din Belê. bedewtir û her xortek hejayî welatekî Belê. em ê herin ser nizanim çi em ê em ê li ser çi bistirên yanî. Belê. Em ê li ser em ê stranê hella hella em ê bêjin. Tamam. Em bes deynek di qirka me de yî di histê me de yî gerek em gerek em wî deynî vegerînin. Tamam. Sanekî xwîna xwe ji bo te dirijîne. Ehmed nîqaş hîn berdewam e. Em em hatin li helbestê jî guhdar bikin. Em çi bêjin ana vê cû? Te kîja helbesta xwe bêje? Te çi hazir? A rengê evînî? Te got evînî hem welatî û evînî? Tamam bêj. Mewalkê derkevin li ser berxwedaniya serê kaniyê yê ji xwe welatê me yî bi rastî jî yanî kîja welatê me ji dest me dire em gelekî pê dêşin lê bi saya va şehîda bi şervanên me bi bawerî bi îrade wê ew welatana jî vegere. Şewq û şemala çava ye, Bax û gulşena dila ye, Hilma bihişta Xweda ye. Bedewî li her dera ye. Şewq û şemala çava ye, Bax û gulşena dila ye, Hilma bihişta Xweda ye, Bedewî li her dera ye. Xifşa her do kevana ye, Hesn û cemala dinya ye, Paytexta hemû wexta ye, Bedewî li her dera ye. Xifşa her do kevana ye, Hesn û cemala dinya ye, Paytexta hemû wexta ye, Bedewî li her dera ye. Ez û wê bûn gav bi gav bi dengê demê re. Di bêdengiyeke bênamûs de wê bi lez gav davêtin. Lê min hêdî hêdî gav davêtin ta ku roj dirêjtir be, ta dûr nebim ji çavên wê, ji dêmên wê û ji hebûna xwe. Û hê jî ber bi çiyan ve em diçûn. Birçiyê dozê me û tiyê nîzîkbûna wê. Û bi çîrokên evîneke bindest û gavên ber bi pê ve bi dizî, bi dengê avê re, bi hênkaya bê re û caxa evînê destên xwe li hev didan, xap dibûna. Wê gavê min li bîr anî pir evîn bûn çîrok, bûn dîrok, mîna vê evîna di tariyê de. Lê dîsa hişyar dibim ji rawanên xwe û matmayî dimînim. Gelo ev evîna mezin bê hêlîn wê çawa bigihê dawî? Wê çawa bigihê dawî? Şewq û şemala çava ye, Bax û gulşena dila ye, Hilma bihişta Xweda ye, Bedewê li her dera ye. Xifşa her do kevana ye, Husn û cemala dinya ye, Paytexta hemû wexta ye, Bedewê li her dera ye. Wey dîsa dengê te û hestê te sax be Ehmed, bi rastî tu vedivegere ha. Ka em behsa hevaltiya xwe nî kem bikin di koma botan de. Tu dibêjî? Rewşa menî koma botan di destpêkê de e di 96 te got yanî te got 96 a em tevlî koma botan bûn û heta roja îro jî xebatê we pîroz bi berdewam e. Hûn endamek ji endamê koma botan in. Yanî em behsa wî rihê berê û ana çawa tu dibîne? Mesela li gorî imkaniyatê berê te dît Provatên me nav mala de bû, siriyeta wêna hebû. Yan jî kar xebatê me nî hunerî desthilatdar li ser serê me bû, di meselê rejîmê de gelek gelek astengî me dikişandin û ji xwe di vê hundirê şoreşa pîroz de gelek imkaniyat û derfetê me jî çêbû. Xewn û xeyala me bû û xewn û xeyala şehîdên me bû ku îro em ser riya wa dişopin. Ne wilo ye Ehmed Axa? Ê em behsa hebkî wê mijarê bikin. Di orta wexta te dît dema beriya şoreşê ew astengiyê û desthilatdar rejîma şofînî, rejîma Be'es wexta ku dibû engel ji pêşiya karê me re. Tê bîra me Ehmedê Çetelê derdiket Newrozê, piştî Newrozê lê dixist çû direviya Şamê û direviya nizam Helebê, direviya û danîş ê di û ê di koma min ê Agirî û koma Cûdî û rêz û hurmetê me ji bo koma giştî û ê tolhildan û endamê wan î kevin wan a giştî û hinek nav me dijiyan dike ji xwe Ji wê kembûna hûn jî di nav de. Em behsa hebikî wê rojevê bikin. Yanî wê demê û vê demê em hev girê din. Rast. Bêguman me ro behsa bîranîna bike. Belê. Heva rêber jî ji xwe yek ji Erê rê diyar e ji xwe hevalê me nî Belê. Koma Agirî hevalkî me nî kevn e. Silavê me ji bo wî jî ji bo hemû hevalên karmendê ku li vir dixebitin. Em bêjin nebêjin berê xweşbûna wê bêtir hebû. Ew rastî yek e. Kîjan milî yanî çima? Zor hebû, zehmetî hebû, te'ma tişta hebû. Mesela te'ma fedakarî hebû. Te'ma kar ew çawa bi erebî dibêjin nekha wê hebû. Ew bi rastî yek e. Mesela heta tu diçû te li malekê birova birova dikir şevê çile de Saetekê heta te xilas dikir yanî ji alîkî te bi rova xwe dikir alîkî ji tirs hebû em bêjin nebêjin rejîma rejîmek xuyayî di cîhanê de bê bê ji alî zilm û zorê de li ser gelan bê çawa yê ê tema wê çawa hebû yanî heval rihê hevaltiyê bêtir hebû. Belê. Rihê hevaltiyê bi rastî hebû yanî hevalê tenî wê demê. Yanî berjewendiya ku di wê çaxê de hebû berjewendiyek rehê hevaltiyê bû. Heger munafese heba, munafese li ser çawa belkî min a belkî ez xweş hevalê ji Danîş bêtir li pêş xim, ez xweş hevalê Rêber bêtir li pêş xim, ez xweş Elî Mensûr bêtir li pêş xim, ez xweş Yasîn bêtir li pêş xim, ez xweş Nisrîn bêtir li pêş xim. Ev munafesa şerîf hebû yanî di nava lê di dawî de rihekî hevaltî hebû dema ku derdiketin Newroza mesela koma govendê derdiket 10 12 14 ku bi hev re govend dikirin te digot şexsek govendê dike. Rast. Kesek mesela wê govendê dike ew hebû. Tê bîra min Heval Welat rehma Xwedê lê bi Şehîd Welat. Dema ku me me Mihemed Şêxo me dest danî ser û me stend. Me gotinek min got min ji heval Welat re got min got heval Welat tirs li cem min çêdibe. Got çima heval Ehmed çilo tirs? Min got nizanim me ro azadiyê dibîne ew îbda û xuliqkarên û wilo ew Ez dibêjim wê hêdî hêdî wê bi dawî divegere. Got çawa? Min got ew rojê berê ez dihesim xweştir bûn yanî. Bêtir rih hebû, bêtir hest hebû, bêtir tu bûro em bibin sazî ez dibêjim wê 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 ji bo wek tevgerek civakî, wek tevger tevgera çand û huner em ê di hundirê saziya dibihesirin. Ez wê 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 tiştekî ne baş be ji bo me. Baş e, saziyê me pir bûn, saziyê me çêbûn di her bajara de, di her gunda de. Belê. Em bûn xwedî navend. Encamê wa roja bûn yanî. Keda wa roja bû. Keda hevalê me nê ku şehîd ketin. Keda hevalê me nê ku heta ana xebata xwe berdewam kirine. Bi rastî jî hurmetê min ji hemû koma, koma Botan koma şehîdayî ye. Koma Botan Li gor ez zanim do 40 şehîdî ji Koma Botan hene. 40 hevalê me yê şehîd Koma Botan şehîd ketin. Şoreşa Rojava 40 çiyayê Kurdistanê. Em wa jî bîr tînin, bejna xwe li ber wa jî tewînin. Ev yanî ku ew dem tune ba ana jî tune bû. Her tiştek zemîn û bingehek wê. Bingeha wê, stûna wê sax e. Heta roja îro jî berdewam dike. Ew wê çaxê yanî ku wê çaxê ew xebat û ew astengî û zehmetî tune bana em nedigiyan va derfeta bi rastî îro saziyê me û televîzyonê me û radyoyê me û ew muesesatê me û Yanî xewn û xeyalê xewn û xeyalekê ê şehîda jî pêk tê. Lê ema jî êşandin jî heye gava ku mere şehîda jî datîne. Rast e. Ehmed te çi hazir kirî? Em helbesta bijîn. He. Çi bêjin? Yanî milet li te guhdar dike jî û temaşe jî dike. Çi bêjin me çi got? Te çi hazir kiribe? Ma got. Em stran ez bim stran ez bawerim te behsa helbestek erebî jî kir. Em walla em ew helbestek me erebî me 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 nivîsand. Ya helbestek li cem te hebû wê şevê te bi xwar anî ya na? Ya ew wê şevê. Na çima ew me strana nû me qeyd kiriye ji bo rêbertî. Rêbertî tamam. Me hinek gotinê wê tevlî vê nakirin. Ji ber me me neanî. Yani hevdu tamam dike. Me ew jî xistin nav de. Pir xweş bû. Em karin helbestekê ji bo serok ez karim ana yek din Tamam, bêjin. muşkile tune yani tu serbest î, tu çawa Em ê em ê helbestek din ji bo Rêber Apo bêjin. Tamam, Ew helbest 2001 de hatî nivîsandin. Belê. Mamoste Dildarê Aştî bi xwe nivîsandiye. Belê. Şevek helbestê çêbû. Em li mala li malekê bûn Hilêliyê. Belê. Ez jî tê de beşdar bûm. Kin bû. Mamoste kin nivîsandibû. Min got mamoste tu derfetê bide min, tu vê helbestê bide min. Ez ê vê helbestê tişna lê zêde bikim, ez ê dirêj bikim. Got tu zanî da min bi rastî. Piştî min jî nivîsan min da mamoste Sarim, Sarim Ehmed. Em silavê me ji jêr hene, mamostakî me û hevalekî me nî kevin yê Koma Botan e. Wî jî tiştên lê zêde kirin. Wî jî lê zêde kirin. Û me qeyd jî kir yanî ew ew jî destpêka şoreşê de me me qeyd kir. Ez ê wê bêjim. Rêber rab ra ez bim ez bim raş Temborê û bera teqsîma Hicaz bi Kurd bi bine bi Beyad bi li gorî hestê Ehmed tu û Ferîd jî pê re alîkar. Kes nebe ez dildarim ez dildarê azadê. Rojava ji dildarê ketiye xilwet besîne. Di kolana bi sur ket Zengelorkên azadê. Qet ne şaş bû yê li te kir nav Rojavaya şehîda. Qet ne şaş bû yê li te kir Nav Rojavaya şehîd. Birînên min Ocalan rewangeh in li ser xaka vî welatî. Xewnên cûbar û kaniyan dihlînin zêrîkên azadiyê, payîzên di omîdê de avdayî. Hexaman hêdî hêdî fitwên xwe li birînê min dirûtin û pêxemberan ber dergehên dojehê nav kulm û lepên zebaniyan de birîndar, bêkes û bêxwedî. Pênûsan dûredûran xapên xwe vegirtin ser singar û pelan, çendik çendik xwe li erdê dan, ev çi ba bû, ev çi ba bilîzokeke dîn bû, qiyamet e, qiyamet e. Keleş û pêlebazan û bêzançiyan û rêberên deryan têl û dehfên xwe li min zewirandin, hûnandin û gemiya doza min ber bi tariyê ve birin, ber bi deryan dûr ve revandin, sipartin pêlên derya Marmara. Agir ji esînan revandin, peyv û gotin serjê kirin. Qurpisko dêwan xwe dane hev, keçkaniya Parasînon firotin paşayên Osmanliyan. Ev çi ba bû? Ev çi ba bilîzokeke dîn bû? Qiyamet e. Bi canê ciwanê min hate lîstin felekê. Bi canê ciwanên min hate lîstin felekê bêbextê, nerindê, yeman, hemî bajar tawanbarên Ocalan, hemî deryan tawanbarên serokê min ji te bi tenê re ne pêlên Derya Marmara, giravên Derya Marmara ji te bi tenê re ne pirs û raman û biryar biparêze. Ha jê hebe gerdûn bi sed gerdûnî zê bigerînim. Gerdûn bi sed gerdûnî zê bigerînim, hezar bangeh, mizgeft û dêr wêran kirin. Ez ê bêjim yazdanên we nêr û mê ne, pêxemberên we nexs û derewîn in, lehengên we ji kayê ne, zîvan bûne ayatên we li ber barana berxwedanê. Ev çi ba bû? Ev çi ba brîzokeke dîn bû? Qiyamet e, qiyamet e. Qiyamet e, qiyamet e, qiyamet e, qiyamet e. Dîsa dengê te û hestê te sax be Ehmed. Yanî bi rastî tu rihê berê vedigerîne ha. Em gelkî kêfxweş in. Hûn çawa dibînin mamoste Ehmedê Çetelê hûn çawa dibînin helbestî wî na? Nêzîkatiya wî dibe. Ekîpa min î muzîk Rêber, Ferîd, Mihemed Nûr. Em xêrhatina te dikin Ehmed bi rastî jî bi rastî te xemla hunerê kirî xemla hunerê. Ka em vegerin îca li ser vê bûyera ku em ana bi tê dijiyan dikin. Bi rastî ji xwe me gelek bedel qurbanî me danîn di bûyera Hesekê de. Ji xwe berxwedanîk jî pîroz hat kirin û serkeftin serkeftin herî ya gelê vî gelê pîroz û xelkê menî berxwedêr di hemû pêkhatiyên xwe hem kurdê xwe bi erebê xwe bi xiristiyanê xwe ew pîlana qirêjî gemar li ser bûyera girtîgeha Hesekê jî têk çû yanî êdî dijmin têk bir. Em bibêjin berxwedaniya Qesedê wana vala vala derxist. Em hebkî behsa vê rojevê dikin wek rola hunermend yan jî rewşenbîr bi rola xwe rabûn di vê bûyerê de ji xwe 121 qelenik buhayê mamoste Ehmed Newleyî yanî bi rastî jî yanî giran e. Bi me giran e. Em wek hunermend yan jî wek rewşenbîr, wek xebatkarê çandê me çiqasî rola xwe di vê bûyera Hesekê de yan jî te dît berî ana jî me got balafirê dewleta faşîst dona pêr do bû pêr bû li Koçerata li Qereçox wana jî bi kar anîn. Yanî bi heme rengê xwe şerekî taybet di nav civakê jî tê lîstandin û balafirê wa jî kesên sivîl, kesên berxwedêr, kesên sekna azad hedef digire. Ê em wek xebatkarê çandê em çiqasî rola xwe radibin, çiqasî li van mijara em xwedî derdikevin? Berî her tiştî divê rewşenbîr û ronakbîr û hunermend nas bikin şerê ku li ser me tê kirin şerê qirkirina çandî ye. Belê. Ev gotin jêr navê. Eger em bên erdîngariya Mezopotamya em xweşik şîrove bikin û û baş di dîrokê de em fire bibin gelek Gelek şaristanî û hedaret hatin hilweşandin di hundirê vê li ser vê xakê. Meselen em karin bi rastî em bêjin. Meselen hedareta Aşûrî kanî meselen nema çû. Siryanî, Kildanî heta gelek hedaretên ê Ereba meselen ji holê rakirin. Çima? Wek me got şer şerê hebûnê ye, şerê nasnama te ye. Yek ji taybetmendiyên Kurda bi rastî bala xwe bidê di cîhanê de tune miletek 40, 50, 60 milyon bê welat. Belê. Tune yanî û mucîzake mucîzake ku heta ana miletekî hîfazek li ser hejmarek wilo mezin bê dewlet û bê welat hejmarek 50, 60 milyon. Ev taybetmendî Kurda ji ser eşka ya Kurda tê. Ev rastiyek e. Çi qasî bi ser me dihatin, tiştek nema li ser me neceribandin. Belê. Sîlahek nema li ser me necer. Tirk ev 40 50 sal şerê me dikin, dawiya me nayê yanî. Miletekî nema dawiya me Nikar dawiya me jî. Miletekî bi zimanê xwe hatî girêdan, bi erda xwe hatî girêdan, bi çanda xwe hatî girêdan. Nema tê qedandin. Ew ê jî rojek bê wê rûnê. We rûnê ev milet nayê qedandin. Miletekî hejmara îna wek me got giyayî 50 60 milyon xwedî nasname, xwedî çand, xwedî hewî, xwedî xwedî her tiştî li ser vê li ser vê axê. Çi li Rojava bû, çi li Başûr û Rojhilat û li Bakurê Kurdistanê be. Dijminê me xurt e. Yanî dijminê me çavî bar nabe bi rastî. Belê. Çavê waş insaniyeta me bar nabe mamoste Danîş. Mesela heta ana bala xwe bidê bûyer hesekê qede mesela şari û dostê me û miletê me wa bikujin û DAIŞ bikujin û ew ê me dikujin û em nizam em nakin em va kara nakin em insan in em mirov in şerê me ne bi kuştinê re yê şerê me ne bi kuştina insana re yê çawa Mesîh dibêje dibê herbuna leyset maa lehmin we dem Ma te kuşt û te fikrî wî nekuşt te çi fêde kir? Em divê fikrê bikujin. Ev fikra ku pê hatine divê tu wê fikrê bikujin. Belê. Heta sibe tu wa bikujî ku te fikir nekuşt bala xwe dênê belkî cana ser televîzyonê zarokê wana derdikevin pêşa rekandina werişe me wilo perçak dît zarokek tê pêşa rekandinê zarokekî DAIŞ ji ê kamîrevan wilo dike. Dibêze serê te jêkim. Bala xwe bidê emrê wî pênc şeş sal bû. Bi kuştina bavê wî tê bêtir vîna tê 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 wê wê sibe bibe berak. A a giring em ji insaniyeta me ew ya bi destpêkê me got a din ne bi kuştinê yê bi rastî. Bi kuştinê te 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 vî te vî fikrî tune nake. Divê te vî fikrî tune bike. Divê ev fikrê tendire û fikrê DAIŞ ku hatî derxwazî derbasî na me be divê bêt ew fikir bê rakirin. Belê. Divê bê bê rakirin ama bi kuştina wana rast e miletê me ji dilêşaya xwe ji zikêşaya xwe diştexilê em wa bikujin wa bitin ne ne çareserî ye yanî bi rastî. Ev însanana ne çareserî ne kuştina wana ne a muhim a girîng ji me re em çawa Vî fikrî tune bikin. Em vî fikrî rakin. Ev fikrê ku hatî name fikrekî xerîb yanî fikrekî serjêkirina insana û em kurd ne wilo yanî. Kurd hed min dinya me nas dikin. Em mêvanperwer in. Em insan in. Em bi her kesî qebûl dikin. Em bi miletê dinyayê re karin danûstendinê bikin. Ê ew ji vê qebûl nakin yanî. Belê. Ew qebûl bala xwe bidê ez tiştek bêjim. Efxanistan, Efxanistan. Bala xwe bidê Taliban her kes nas. Qaîdeyê Taliban yanî. Qaîdeyê Efxanistan wa îslam kir, dewletê dinyayê hemû dixwazin têkiliyê pêr bikin. Ev ji dirûtiya wan tê. Bi însaniyetê re kesê ku îro bala xwe bidê 122 şehîd ku her yek ji wana hêja bû welatê wa û bavê wan a, her xortekî me kes deng ji xwe nayne. Bala xwe bidê û di ber û di ber wa di şer dikin. Zanû ku ev însanan bifilitiyana di cîhanê de çi kiribana vê carê. Wê xeterî Wê dinya bi ber xwe belê belê wê dinya bana xeter dinyayê kiştikî. Rast e ev rastî ye. Bala xwe bidê Wefdê Taliban dirin Nerwêc û dirin Swêsra û dirin war û dinên bi me rûnanê. Ev dirûtiya wa dide nîşandan. Nerastiya wa dide nîşandan. Me qebûl nakin. Me wek însan qebûl nakin. Fikrê me qebûl nakin. Fikrê ku Rêber Apo ji bo însaniyetê ji me dayî pêşiya me ew wî fikrê ew fikrê me qebûl nakin. Em jî fikrê wa qebûl nakin. Em ê şerê hev bikin yanî. Em ê şer bikin. Bes serkeftin a me ye ma tala me. Serkeftin yani îrade îrada vî gelî îrada vî gelî belê. Li erdê nare. Rast. Heta ku xwîn tê rijandin em ê mafê xwe bistînin. Belê. Ez bawerim bernama me gelek mayî Baran. Temam 5 deqa mayî. Em ji xwe em me bi hunerê bi bi stran û helbestê me dest pê kir, dîsa em karin bi bi stranekê û helbestê jî bi dawî bikin. Berî em xatirê xwe bixwazin ji temaşevanên hêja û guhdarvanên. Yanî gotina tenî dawî kurt û cewher Ehmed. Em ê xatirê xwe bixwazin giyan dawiya bernameyê. Banga te ji bo milet. Kêfxweş bûm bi xwendina we ji bo me. Em jî gelekî kêfxweş bûm bi hatina te bi rastî tu cihê rêz û hurmetê yî. Belê. Carek din silav û rêzê me ji bo kesê li me guhdar dikin, ji bo hevalê li vê de karmendê ku li vir dixebitin, ji bo te mamoste Danîş, ji bo grûpa muzîkê û pêşeroja me ye bixwazin yan nexwazin. Yani em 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 du em jî bê em ê bêjin em fedayê vî welatî vê civakê ne yani erkê gul ser milê me gerek em pêk bînin. Yani em ê em em ê ser şehîdê xwe binivîsînin û em ê ser berxwedaniya hêzê me yî leşkerî em ê binivîsînin û em ê li ser her tiştî em em êşa miletê xwe derxin hestê dayikê şehîda em ê bînin der. Ez spasiya we dikim carek din. Heyran. Em te a baş te helbesta xwe hazir bik em ê vê derê gelî guhdarvan û temaşevanên hêja bi bernama Xemla Hunerê Spasî ji bo grûpa min î muzîkê Rêber Ferîd Mihemed Nûr ê li ser montajê, Baran ê li ser kontrol, Mistefa û em dibêjin înşallah serkeftin ya a vî gelê pîroz e û bimînin di xêr û xweşiyê de şeva we bimînin xweş. Kerem bik mamoste Ehmed em kîja stranê kuştin û lêdan tamam. Ehmed û tu jî helbesta tamam diqetana xwe tu car tamam baş. Kuştin û lêdan û talan ev jiyana min e Cana mardîye îro Kurdistana min e Cana mardîye îro Kurdistana min e. Kuştin û lêdan û talan ev jiyana min e Cana mardîye îro Kurdistana min e Cana mardîye îro Kurdistana min e. Ez im birîn ez im zemîn ez im tole ez im birîn ez im zemîn ez im tole ez im birîn ez im zemîn ez im tole ez im. Hawarên zanista azadiyê, kerwanên lehengiyê li pey hev, tek tek, cot cot û kom bi kom ber bi rojê ve diçin. Ji heqîqerar dest pê bû. Mezlûm, Egîd, Akif, Xeyrî û hate avdan bi xwîna xebat û risteman û hate avdan. Bi xwîna xebat û risteman. Piştî şewqa roka me hem gul hem bilbil e. Jiyana min her jiyan e ta li dinyê hebe. Sirûda min her jiyan e ta li dinyê hebe. Piştî şewqa roka me hem gul hem bilbil im Sirûda min her jiyan e ta li dinyê hebim Sirûda min her jiyan e ta li dinyê hebim Ez im birîn ez im zemîn ez im tol ez im birîn ez im zemîn ez im tol ez im birîn ez im zemîn ez im tol ez im birîn ez im zemîn ez im tol ez im.